Bi boneya derbasbûna heşt salan li ser şerê Sûriyê, dewletên Ewropî daxuyaniyeke hevbeş belav kirin û tê de rejîma Esed di ber karseta ku li Sûriyê hatiye encamdan sûcdar û tometbar kir. Di daxuyaniyê de ku ji aliyê her yek ji welatê Frensa, Almanya, Brîtanya û Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîkî derketiye, hatiye ku xelkê Sûriyê beriya heşt salan derketin xwepêşandanan û daxwaza azadî û dadweriyê kirin, lê rejîma Esed bi çekan û êrişan bersiva wan da û kuştin û komkujî di derheqê welatiyan de encam da û ji ber wê yekê rejîma Esed bi tena xwe berpirs e di ber êş û azarên ku li Sûriyê hatine rûdan. Di heman daxuyaniyê de hatiye ku zêdetir ji 400,000 welatiyên Sûriyê bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane û bi deh hezaran jî di zîndanên rejîma Esed de girtî û binçavkirî ne. Her wiha hejmareke mezin rastî eşkenciyê û terorkirinê hatine. Serbarî ku bi hezaran jî di bin eşkenceyê û ji ber birçîbûnê jiyana xwe ji dest dane. Di berdewamiya daxuyaniyê de hatiye ku ta weke îro welatiyên Sûrî ji aliyê rejîma Esed ve rastî binpêkirinan tên û şer li Sûriyê berdewam e. Bi berovajeyê ku Esed û piştevanên wî Rûsya û Êran hewl didin ku ji cîhanê re bidin xuyakirin ku şer li Sûriyê bi dawî hatiye. Hevdemê ku 13 milyon welatiyên Sûrî pêwistiya wan bi alîkariyan heye û rejîm ji aliyê xwe ve rêgirî li pêşiya derbasbûna alîkariyan dike. Her yek ji Fransa, Almanya, Brîtanya û Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîkî dibînin ku hewlên rejîma Esed û Rûsya û Êran bi çareserkirina krîza Sûriyê bi şêweyekî leşkerî, aramî û aştiyê li Sûriyê ava nake û bi tenê diriya çareseriyeke siyasî re wê şer li Sûriyê bi dawî were û sînorek ji binpêkirinan re were danîn. Di dawiya daxuyaniyê de her çar welatiyên navborî tekezî li ser piştevaniya xwe ji biryarên Cinêvê re kirin. Her wiha tekezî li ser biryara Encûmena Ewlehî ya Navdewletî 2254 ji bo avakirina aramî û aştiyê li Sûriyê jî kir.